Seredana goristana û qesta miriya yek ji erkên her binemaleke êzidî ye ku li her cejnekê ya hilkefteke ayînî bê her maleke êzidî ku miriyên wan hebin seredana wan dikin. Di wan zehmana de komeke rê û risman heye. Ji wan jî gêrana şîhnê, her wisanê lêdana def û şebaba û belavkirina xwarinê. Di Êzîdxanê de em ê behsa seredana goristana li nav Êzidiyan de bikin. Êzdî wek wefadariyek bo ruha kes û karê xwe êt mala xwe ji vê dinyayê bar kirî çûne dinyaya heqiyê. Hindek rê û risma radibin Piştî kirasgorîna Ezîzê wan û bi taybetî jî du hilkeftê me cejnên me de ku bên hilkefta Bêlindê û cejna serê salê. Fere ser her maleke êzdî zadî bi xêra miriyet xwe bete zehmanî. Core nanekî dibêjin pêjin dibêjine sewok pirûnî berê sor dikin û wan sewka mal mal eşqî ruha miriyet xwe mal mal li gundiyet xwe digêrînin. Her malek divêt sewka bo tevaya malê gundiya bibet û ew malne jî bo wê malê bibin. Eşqa ruha miriyet xwe. Baweriya me êzdiya de Ev erdexan e û Ebdûbeşer tê de bazirgan e, hineka mala xwe bar kir, hineka ji nû dana. Û dibêjin benî Adem û hezar salî temam key, mîriyatî şer qeta bi şam key. Dimayê her diş kasa mirinê tewam key. Baweriya me êzdiya da mirin ya heq a. Em dibêjîn her beşerekî bête ser vî ruhê erdê Dê her çita dinyaya dî di emrê xwe dê ket. Me qewlek wê hey dibêje Dinya xana û mestexana, evd û beşer têda bazirgana, hindeka bar kir, hindeka ji nû dana. Çawa mirin heye, bûn şikwa hey beramberî wê. Benî Adem û hezar salî temam key, mîratiyê ji şerqê heta şam key, her dê ji kasa mirinê tam key. Însanê êzdî gelek rêzeke mezin li miriyê xwe digirit. Hatayî saxe wî miriyê xwe ji bîr naket. Taybetî li cejn û helkeft û minasebata mirî herê li bîra wî çî zadekî bi xêrayî bidet, navê wî li minasebata hemû gava deyînit, çîşik zadekî bi xêra wî mirî û bi xêra navê Xwedê bete ser goristanê û wî zadî dê li wê der deta maleke feqîr û jar, herçoka ew zada ço ber destê wî mirî. Însanê êzidî her hosa Miriyê xwe ji bîr naket, tu dê bînî êk mir, bes kurê wî dê rabit navê wî raket, dê sax ket. Yanî mirî li nik wî herî pîroz a. Dê kur bo kurî navê miriyê xwe sax diket. Çî kur bit, çî keç bit. Na û bi taybetî wan nava sax dikin, yanî wan navê wan miriya sax dikin, ew kesanê yê yê xizmeta gelek mala xwe kirîn û xizmeta însanetiyê kirîn, ew navna Navê wan sax dikene va. Em her sal tên hêra bo çî merasîm bit yanî îd û erefatêt me bo çarşembî çî îd hebit em tên. Ewil beyta sobeykê berqûbê em dibêjin çengo eva ferz e ser me. Piştî hingî elem tên ser zehmanî em bo we lêde. Û li hêra em bêjin merkaba ew şik semaya. Piştî hingî govendî dê zehmanî sertir bê. Xwedê ruha minasiba ev minasiba her sal vî wextî ê di vê îdê em tên. Bêjin yanî gurgegana. û bêlindena. Em vê roja çarşembê danê sibêkê heta danê êvarî heçê ji gunda bit û heçê ji beadrê bit em têne ser miriyê dixwe. Em çî dikin car cara hate dibînî vê fêkê û kêka û şerbetê tiştê dixwe say kêm tînin û rojekê jî em zadî tînin. Têne ser beriyê xwe, zadî tînîne ser wan û û roja bêlindan du care têne serê û û bo sersalê şik rojê du roja têne serê û û zadê xwe di nav jilan dikê dikeyn û têne û zadî mal dertêxîn û li hêre şikem dertêxîn bi xêra miriya û û adat û teqalîdê me wekî gotiye her bi cîne em Xwedê çî bi serê me bêt em her adat û teqalîdê xwe ji bîr nakin û rojê salê sê caran salê du caran têne ser tirba her her salekê yanî her minasebekê du carin û ve cilan dike wan zadê wan tê dikeynî û tînîn têne ser qebrê me û adat û teqalîdên me tê êzdî em çu care ji bîr nakin û. Erê em xwarinê tînin, em dev û şibab lê didan, em zadê xwe dikin, em xêra miriya dideyne xelkê û heta roja pênşemwê pênşemwê em nayîne deyne serê roja îdê ji îdan dê kar keyn sêniyê dixwe û dê bo cînarê dixwe beyn bi xêr û gurgegayê dê keyn û agirî dê keyn û xewlêrê dê şikînî ser pişta piçûka û. Ew qurxûmê zîhlatên û berê va qurxûmê zîraketa kinarê bajarê Mûşê. Bajarê Mûşê Buxcê bajarê Mûşê keskê. Ev xerîb xerîba serî ser miryar tînin. Wextê bedila yekî Bi zanbastrana çeto çetelê axê a egît û xweşmêriyê ya. Ava xerîbo ya oxirê ya. Ev oxira xwe diça. Vêca strana xerîbo li hemû dera lê tê. Strana xerîb tiştekî xerîb heke mirov ew be gelekî ew ba. Vêca xerîb wextê ji ber mirinê hate lalişan û qesta lalişan ûyanî girt. Wiştî xerîbê min rabû ço serê çiyayê xem û xiyane. Gotê bi Xwedê Felekê sê sêv danî. Sê sêv. Got êkê bide daka xwe, êkê bide bavê xwe û êk ji te re. Xerîb hat milk cî warê bavê wî dî cocarê cot dika. Gotê cocaro mane ev ciyê warê bavê min e. Gotê bavê te ço. Xwe Xwedê sevra me em çi dikin em girîn û em nanka tînin û fêkiyê tînin û xwarinê çê dikin û em xêra behra miriyê di xwe digêrin û mi li ber zilama dikin û mi bi xêrê dine xelkê û weke herf û adetê di Şingalê em li vir jî wisa dikin. Wela çê zanibê xerîbiyê bîjê xerîbiyê jî dibijê ser miriyê xwe û ê nizanibê wisa di rûniyê li ber miriyê xwe de giriyê. Û devê êzdî nagirt bêjt mir. Bo çak û bo xas û çaka dibêjt qedem guhast. Bo mirovê normal dibêjt kiras guhorî. Û nigma ruh û beden jêk cuda ne. Beden ji axê berew emaneta dê zivirta bin axê. Lê ruha rehmanî nabit fanî her dê zivirta cem xudanî. Wa hizra me de ew ruha dinyaya dî jî li dinyaya heq jî Pê tivî bi xwarin û vexwarinê heye. Boyê jî êzdî kes û karê dixwe yê ku mala xwe bar kirî û çûne ew dinyaya dî ji bîr nakin û xêra bo eşqî navê Xwedê û û êzdî û Tawsî Melek bo ruha bo giyanê miriyê dixwe tenêrin. Û rê û rismê taybet çine ser zehmanî, goristanî. Qewal bi def û şibab min cêwir dua û qewl û beyta dibêjit و jinik jî kabaniyên mala jî zadî diben ser gorê wan danên û dena rêbar û rûyê wî ya û piştî hingê û zadê dimîn jî tînin nava gundî belav dikin eşqî nave ruha û giyanê miriyê xwe. Hemû cejn û helkeftên me li roja berî hingî xelkê me kabaniyê malê karê xwe dikin seredana wan goristana dikin û seredana miriyê xwe dikin. Miriyê wan her li bîra wan nayête ji bîr kirin. Çi roja xweş bikevne tê de cejn xweşiya di wê cejnê de wî mirî li bîra xwe tînin me ji bîr nekiriye ew miriya. Zadekî şirîniyekê bi xêra wî mirî den li wan goristana çi hindek nagihem gihene goristana hindeka miriyê wan ne li gundê wan e wê li dereke dî her li gundê xwe zadekî bi xêra wî mirî den û Êzidî şîna mirî hildigirin hindek salek hildigirin hindek heft sala hildigirin hindek 40 rojî hildigirin û taybetî mirî hegey cihêl bit şîna wî gelek tête kêşan. Tu dê cilûberkê xwe dê guherin reşekî dê berxokin. Eve şik nîşana wê ke xwe bi miriyê xwe ve girê diden. Ew roja mirî mirîşik tu dibînî piştî 10 sala şik wê rojê da dê xêrekê kan navê wî mirî. Herosa vê kêşik bo me diyar bit ku êzdî mileteke bitirş hemû mileta rêzeke mezin li miriyê xwe digirin û miriyê wan nayê tecbîr kirin heta disaxin. و مسألة تامرني فرقي نينا بو عيد وعرفات بو مناسبة الراستا هاجا مثلا جهيل بيرامير كفن باور بس بيجن قولك الترقيني ام بيجن بس دي مثلا دفو شباب بو هموكا. يعني هقرت بيتن أو سروانت مينت. مثلا بينج دقيقة شش دقيقة شار دقيقة سروانت مينت. عطت بيجن بسن خل ما تقوم. ئەو چێت بێژن ئەو شت بێژن با بێژن دوورۆک یعنی ئەم دوورۆکا بخۆت بێژن غەریبێ بخۆت بێژن تاشنە سەر مریەت خۆ. دام بخۆ بێ دوورۆکا خۆ بخۆ بگری. هەرەکەی بۆ دلێ خۆت بێژت. هەرەکەی کولاوێ گرانە بۆ دلێ خۆت بێژت. خودێ پاژی سەر خاترە ئاوی کوڕێ هشکبتنێ تا هشکبتنێ بوو ئەوژی چۆ خودێ بڕەحم گەل مریەت حازرە. کەفتە بن ترکترێ جوامێرادا و ئەوە ئیسالا کەتە سالا هەفتێ دە دبینی هۆسال ايش استحامل لكم نقارن فان عيد وعرفات بخوتي مصر. خودێ ئەڤ وەکی گوتی دلێ مڕەڤی سۆتیا ما چی بێتە سەر دەڤێ مڕەڤی ئەمە دبێژین مریە مڕۆڤی نووە مڕۆڤ گەلک بۆ ڕای جزبەتن چی بێتە سەر دەڤێ مڕۆڤی بێژین و ئەو ڕەحمەتیەتیە منە وەکی گوتی بابێ غەریبە بچکێتی خرێل غەریبیە و ئەم بخۆ سەرگیرین و بێژین. نە خودێ فەرق نینە چوو فەرق نابەی ناک بچووکی مزنێ خودێ هەما پیرەمیر و پیرەژنێ مەش خودێت مرن ئەم گەلک عاجز بین بۆ مریەت خۆڕاستی وەکی گوتیم خرێل پێوێ ڕاستە دە ڕۆژامە شکێتن بەس پا ئەم هەرت عاجزین دلێ ما شۆزم بۆ مریەتمەوە وەکی گوتی دەیک و بابێت مڕۆڤیل بەرچاوێ مڕۆڤی بمرن و کەمنە بن عەردێ خودێ. ئارێ وەڵا فەرزە پا دلێمە سۆزت و دلێمە پێ مام چکار چی تێتە بەردەوێمە بێژی فەرزە دیرۆکە بەسەر ئەوامە یعنی ئیجاتە سەر مریەتمان بێژی. برای من مریش وڵاتیت غەریبی نان ئەس نابێژم بۆ کەسی ناب بەس بخۆت بێژم نزانم بێژم بەس ئەس بخۆت بێژم من جی دلێ من ئەش بخۆ لێکتینم ئەس نابێژم بۆ کەسی بەس بۆ برای خۆ سازم یعنی ئەس بێژم ئەس قوربان. نگما دەوشباب وەکی دوزانی هەر وەکی قەول زەبوونی مەکسوور داهاتی. Dev û şibav pîroz in. Du aletê mozîkê ne pîroz in cem me Êzidiya û mîtologiya me de û qewlê zebûnî meksûr de hatiye ruh neçû ber Ademî çaxê Xwedê Teala qalibê wî jinan dî ji qurê ruh neçû ber ata dengê dev û şibabaş asoya bilind nehate di guhê wî de. Boyê bo her hilkeftekê li şîn û şadiya nigme dev û şibab heyne. Wextê zarok dibit dev û şibaba wire li den. Wextê sûnet ket dev û şibaba wire li den. Wextê zavet birine serşoyê û bûk tînan dev û şibaba wire li din. Wextê kiras digorit û çita dinyaya dî dîsanê dev û şibaba bi dev û şibaba qewalên me و kabaniya micewrê gundî bi tawa bi gorê pêşiya de rewaney zehmanî dikin û bi hedûsa dikin. Boyê jî li Bêlindê û sersalê jî çaxê çina seredana gorê miriyê xwe li ber awazê dev û şibaba şîneke taybet dikin و hindek pîrek jî heyne dengxweş dîroka dibêjin xerîbiya dibêjin li ser yani wê hizirê ku van çalakiya li ber awaza dev û şibaba dibêjin giyanê mirî asûdet bit rehet bit. Şîn xemeka, şîn xemeka mezin e tu xoş levzeta dinyayê dê dûr key şînê dê bo wî kesî mirî dê kêşî. Şîn we hey dê kêşî dîrokê tê te kêşan eb xwe dûr ket levzeta dinyayê şîn we hey dê xoş xoşiya dûr key tu dibînî xoş amîrêt mosîqê û van xirê gudanan ke tu şîna wî hilgirî reşe rengekî dê hilgirî şîna mirî şîna mirî bitir ya wê salekê tê te kêşan şîna mirî xoş hemû levzetê dinyayê dûr diket eva şîna miriyê mirovî ye. Her sal ev zehman tabiî me ye, her sal em tên hêra. Ev mirî hemû ke tabiî me ye, em her sal tên. Dibêjin çar pênc bikene êk, hosa bes ya hega êk bête ser miriyê xwe em bo wî bi tinî lê de, cuda ye. Ev meselen tên wekî em dibêjin ziyaretî li mirinê wan, berî saleke du sala û îd e. Wekî em dibêjin îda xweşî û mehebetî û tifaq û hege tên ser zehmanî wan ji ber bin erdê ye. Gelek xol xol lê de û gelek na wele bes tên sekin êşmêşê dikevin gelek xol nakujit. Yanî bes ê sekin dibêje bes were qewlekî yan deqîqekî bo me lê de ferz e ev e. Ê bi Xwedê pe heke dev û şibab em tîne serê Mana weke gotî eva ya dînê me ye û minasiba minasibît îda nakim neyne serê min pê mirteh nabim wekî ev dev û şibab têne serê yanî dilê me pê tena dibêje em pê mirteh dibin. Ê bi Xwedê di van bêlinda em her du roja tên û rojê êzî jik em carekê tên û rojê çarşema serê salê jik vê carekê dilê xwe ez bi xwe carekê têm. Ektera wan carekê tên. Cih cih dilê nesekineke bi xwe du cara çi bê bes pa carekê her êvarê li îdam tên. Ma heft semayê teyîn dev û şibaba têne didan. Semayek jê taybetî jî Wextê berî siwar dikin li Lalişê, li Cemayê, li Îda Cemayê û wextê miriyekî dibene zehmanî wê semayê li den lûrelûrek jê têt. Yanî kovaniya, melûliya, xatirxwastina ebediya bêjne wê semayê mehter. Yanî semayeke taybet e şîna şûna dengê lûrelûra û giriya kesaye bo ezîzê wan. Behrebtir pîrek, pîrekê dengxweş û behermend ku wan şîna de, wan seredane goristana de pîrek wî dengê xweşik basê Çakiya wî mirî diket. Çakiya wî mirî diket, basê qenciya wî diket, wî çî rolek di civaka xwe de hebû و wî dikete nimûne ku ê sax jî çakiya bikin da wextê. qedem diguhezin, wextê kiras digorin xelk başî behsa wan ket. Berî xirê stran we hatiye gotin ser devê jinê berî zelamî. Dîrokê de diyar bû jinê te dît êkî xwe ji dest day wê xerîb kirî lewma îro roj dibêjin wan xerîbiyet wan dibêjin li ser wan xerîbiya dibêjin dê behs û behsa bejn û bala wî û jiyana wî dê ken kanê çawa dîtîne û çawa jiyayîne û dê benda çinê ser wî xerîbiya dibêjin hataya dilê xwe qarin derê xînin hata diqarin dê hizr û bîrê wan çend li ser wî kesê xerîb bû ji wan Xerîbiya ser wî kesî dibêjin. Her kesek xêra miriyê xwe didet. Êzdî xwe bi miriyê xwe ve gelek girê det. Baştirîn zad dê li mala xwe çêket. Wî zadî dê cilantikekê ket. Cilantik ya pîrozek êzdiyatiyê de bi dest we hatiye çêkirin ya çargoşeya. Wî zadî dê wê ewê ket dê çin bene ser goristanê li wî mezarî dê çin Dê çend wê teyîn dev û şibab hindek cara têne ser goristanê dev û şibaba lê dixîn. Boçî dev û şibaba lê dixîn li goristana? Dev û şibab dikevinin. Demê beşerê êzidî gudara wê dev û şibabê dikat bitir gêwlêwî çêd bit paxivit ya dilê xwe dibêjit û tê te ji bîr kirin her tiştekî te dilê xwe digon te te xwe rehet kir. Bêhna beşerî lê firat bil gel wê dev û şibabê wextê bi dîrok bi xerîbî tiştekî dibêjit. Tişt tête gotin li gel dev û şibabê li xerîbiya têne gotin li ber wan mezara yanî rehetiyeka wextê li gel dev û şibabê ya dilê xwe dibêjit. Ew xerîbê minê xudanê milk û milaka mal û mezela el kar û barê xwe kirî. El berê xwe de lalişa nûranî xatira ol û îmanê wexretê. Hey teyrekî minî çengî şikesto tale reva bê xuda mayo. Bila gula xerîbê min jî tiba wê kulê bê yê weke Hesen el Besrî Denûn el Misrî.